Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd kadara, salatu selam, ser Resulübe. Godarın icra, hoş İbrahim Delal, bu kadar bu kıymet. Emirul ser şerti imanı, yakşe ku bavariya bu khadeye. Amentu billahi emdvejin. Ez bu khadeye bavarım ku khadeye. Em ser yudi sekinin. Bavariya bu khadeye çiye? Şerti vi içine insana ki çi beje bu khadeye bavara, o çine beje anji çi bıkı bu khadeye bavarına. İman abxade çi iman de lügat Arabada bimana tasdik kirine. Yani tu hebunu rasti atıştaki tasdik diki kabul dikin bedulu canne defteni. Di istilaha İslami dajit tişteki meru deveha debeje kalbi xaji tasdik diki. Ya ji kalbi xa bavar be deveha tasdik. Yani devu kalb hardu bevdura bu tişte bavarın ve çaxi jiyara iman te gotini. Başa با ایمان بخواده چی باوریا بخواده یعنی اس باورم که خدای تعالی هیه خدای تعالی هیه اویا تنی بس نخیر بیا تنی بس نه جبر خاطری گره مره به هبونا خواده را بگلک تشتی دناجی تشتی عایده خواده نه بوانجی باور ببن مثلا مره به قانونی خواده باور بش بر خاطری کتاب شاندنه کتاب قانونی خدای تعالی نه مثلا مره به حکمیت خواده گره باور ببی کتاب خواده باور به Avanajı şartına menahedi değil sermancı bir sekinin insana ki bejen beli khade zebuna khade bavarım li kanuni kuvi şandını iro kıymet avan kanunatına bu avan kanuna cevap ku devlet na idare kırne ev insana bavariya bu khade tüne bavariya çakip khade yani khade şahs ekinin insan ekinin tu bejavali vedere he ve mala vedere Xudai Teala hebunavi mana hakimi tamamı kainatı ev idare etki her tişt beni emri vi da her tişt kaydi vi her tişt vi rastı. Duat tişteki inkar beki muhabın tu şağı bavriyat ab khade tüne. Gelek insan da bejin Xudai Teala he empe bavar nevi meçe kiri vatete basa kanunu devlet u parti u rebaz u rekhistana da bejin muhabın iro kanun zamanı medad ravac danını kanuna Kur'an'ı yani emtkarın kanuni nu kanuni teze derken قانون خدای تعالی باشتره تمگا و شاخی باوری انسانی بخواهد تونه تشتک دنی مرو گره کی به حر اراده خواه بخواهد باور به دوی شکلی ایمان بینواره یک سلاحیتی که سری مرو بیشت تو ایمان نینی استه بکشه مرو باور بکه ایمان بینواره آنجی یک مرو تهدید بکه اگر تو نوی مسلمان نوی مؤمن ایمان بخواهد نینی از ایمان تمر که تشته بستین ما جوی مقام هانه باوجم آنجی تو بخوادی باور بکزی خواسته پره بدم تا آن تبینم فلان مقامی فلان رتبه بدم تا یعنی دهنبر ایمان مروا دا اگر دهنبر ایمان مروا دا اگر منفعته که دنیاوی آنجی ترس و آنجی شانتاج هبه مروسا ایمان بینواره اوشی ناو ایمان اوشی ناو ایمان اوشی ناو باوری اب خدای تعالی ایمان دو تشته لسر دو قسمه yani یک جی İcmali imanı, yekçi tafsili iman. İcmali iman evet beji Xudai Teala çiş peygamber şandiye ez bigişti bavarım. Edi icabı kutu tek jihav bakatini falan dişti bavarım, bevan dişti bavarım gerek nake. Tu beji Xudai çiş şandiş peygamber ez bitevi bavarım. Tafsili imancı yani Xudai Teala be vasıta Hazreti Muhammed jmera vahiy şandiye دوی وحی دا هر تشت وکری هاتی گوتناتی izah کرنه از به تماما باورم yani ez bavarım khade he ez bavarım halal haram he ez bavarım melaiketen ez bavarım khade peygamber şanın ez bavarım pırtukene va yani her tişti tek meru beji pe imam binivere bu gore ehli sünnet ve cemaat şeş şerti imanı hene باوریا بخوادی آمنت بالله و ملائکتی باوریا بملائکت و کتبی باوریا بکتب و رسولی باوریا به پیغمبران و الیوم آخری باوریا بروج آخرتی که دنیا نه خلاص ببه و اما بچن دنیا کی دنیا و بین حضور خدای تعالی حساب بدن روز آخرتی جراتی گوتنی و باوریا بقدری که خدای تعالی هر تش به تقدیر چه کریه قدر چیه قدر دیرو دا از کارم ها تعریف بکن belki پر تشتیم تعریف کنن yani پر kesin جدا تعریف کن لی از وها تعریف کن قدر
program کرنا خدای تعالی یا کائناتی خدای تعالی کائنات program کنی کائنات بگوری bir programı hareketi ده edi çeti akılete geç به هفدورا تندر bir program دانه بری باوریا به خدای تعالی تشتاق دنی جیتنیتی صفت خاصی به خدای تعالی نگره مروان صفتنا نه دهنه کی دنی ناشی جبر خاطری کش خدای را مرو شریک چنه که مثلا پر انسان دو بیشن از خدای باورم لهنه که صفت خدای تعالی ددن شیخی خواه ددن امام خواه ددن لیدر خواه ددن سروکی پارتی خواه ددن آن اولیا کی دنی حتی هن صفت خدای دنی کی پیغمبر ها اواناشی از نابجم دو باسا شرکه دا واناشی دبن سدمی تنبونا ایمان مروا و کی چی و کی مثلا خالق خدای تعالی خلقیت هر تشتی ایج تنبونید که تو را به شیخ منجی خالقی هر تشتی یا هر تشتی شیخ منج کا تشتا خلق بکه لیدر من کا تشتا خلق بکه آن شیخ من از خلقاندم لیدر من از خلقاندم اوان کلماناشی کلمه کفرینه مروا کی وصابه فکره اوجی جرانای گوتن کو باوری بخاده لولا صفات خاده دنه که دنه بوی آوای وقتی تو دنیاری de imanı da insan liser çar kısmane. Çar kısmı bugur dini İslam'ı bugur imana ve etu ne yani bugur imanı mer insanat kara ser çar kısmı parva bıkı yekci mümin evtişti Xudai Teala şandiye ji peygamber ara peygamber tebliği insana kiriye tamamı emri Xudai Teala tamamı kadaheyni nehi Xudai Teala بتوی باوره او تسلیم ده ده بله باش خودی دهاتی هر تشت راسته اوایز تسلیم ده mümin viyayı hem به دلی خواه hem به دوی خواه منافق eve şekli vici der vayı tüdüneri mümine kaydı müminanı mecdike rojiye digirin ama da dili vida iman tüne heneki vivek arşan adına ve mümin adanı جبر خاطر تخریبات چکن دینی اسلامی دا وقتی جنا و منطقاتن چنا و حوالی خواه دبن خیلی حوالی خواه لجم تنمیج دکن به دزیج به حوالی خواه روتین عراقی شرابی بید خواه منافق جوانانه yani millet bir tabira millet ve şey kesi durubun yani insana ki tecem ta hoştkı cemedini hoştkın ev nav münafık ev beşkere iman tine bu khade o berukni denina li bedezi bavariye utune müşrikene esasya müşrik çi müşrik bu khade bavarın beş bedin beli khade he qaydi min ta din beli khade he em heguna khade bavarın li ve kilas ki beriji du da khaberiji mugud henek sıfeti Xudai Teala dedin insana de çekirna kanuna da mesela den insana denge Xudai Teala dibinin levra çekirna kanuna ce aydi Xudai Teala'ya eğer aydi vine ba peygamber ne dışandın peygamber şandı bunji bu iş peygamber rabotun teni bejin bira insan bejin ama bavari haniyati hem Xudai bavar Xudai idi icabı kanuna ne dikir ha vakti kanun şandı Xudai Teala Ketebi şandiye demek ha Xudai Teala jime başlar dizaneme idare bikir Keteb şandiye emir şandini goti iş peygamberi xaraj insan arabejin bura bugori diye hareket bikir ama torabi şeyhi ha torabi seroki partiya ha torabi lideri devlet ha torabi nizam bavukali ha yani hin kesi denina sıfeti Xudai Teala bidiwan o tübe jivanaji dukarın tışta bxolqinin vanaji lember kanuna Xudai dukarın kanuna çevikin ve çaxi dibi müşrik tu hazar cari bavariyat Xudai jebe levra da Kur'an'ı da gelek ayetine ayete ka per vekiri dibeji Sure-i Maide ayet 34'da Xudai Teala diyor ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun kesin ki may Xudai Teala şandi Hazreti Peygamber şunda dönem ameda devrameda kuçi ku Kur'an-ı Kerim'i kesi pe hüküm ne ki ev insana kafir mele alma gotine yani lem yakum mana lem ya'takid yani i'tikad beneke tu bineri hin kesin yani ev berpersiyarın devlet ha kudukarın kanuna bugherin şuna kanuna xav abavu kali xada
kanuna xwedê deynin o danaynin, çima danaynin demek ki baweriyan bi rastî kanuna xwedê tune. Ew jî bi mana e'tiqad û mana hukmkirin tê vekevdû. Çima hukm nake? Lewre pê e'tiqad nake. Heger pê e'tiqad bikire kanuna xwedê rast û pê hukm kire. Eger li pêşî astengî tune be. Eger imkana wî hebe o neke. Wê çaxê ew jî dibe kafir. Lewra kafirên yani müşrikên devra Peygamber aleyhisselam ji wan dipirsî digo kê xwedê erd asman çêkiriye, kê kaînat çêkiriye? Wan jî digo bêşûbhe digo Allah. Digo xwedê çêkiriye. Başe madem xwedê çêkiriye, wan çima dev ji xwedê berdin û avan însanên hanina wekî Put û Lat û Uzat û nizam çi ve vana hani danî vê dera wan hember vana sekinin secde dibin. Vana jî insan bûn berî. Ve putî wan çêkirîn hicra secde dibin, digotin rêya vana rast bû. Kanûn nîzamê vana rast bûn, em li pey kanûn û nîzamê wan diçin, watê me li pey kanûn û nîzamê wan herin ji ber xatirê rêya wan rê rast û vana me zêdetir nêskî Xwedayê Teala dibin. Lember Pêxember derketin wisa digotin. Hin kes jî şêxê xwe bi taybetî Sofî Müslüman jî werin, hê sosyalîst jî werin, ama li ku Sofî hebin, Sofî giş eynine. Yani pêşkêşên xwe, serokên xwe, berpirsyarên xwe, şêxên xwe, îmamê xwe, melayê xwe, yani kesê ji wan re pêşkêşî dikin, pêda mezin dikin, heta dibin ji Pêxember ji Xwedê mestir dikin. Vana jî bi zanîn an jî bi nezanîn dibin müşrik. Mesela insana dikuje sadıkı Xwedê, mevdû şêxê min insana dikuje Xwedê dikuje. Ya tu dinêre mesela Sofî kîtî hezira şêx divê şêxê min xewnek dît. Divê debêje Sofî, xewna te çi bê wela qurbaya çi bê ji malûmî Xwedê malûmî tê. Dikure malûmî şêx be, xeybê ji Xwedê zêtir kes nizane. Şêxê çawa bizane be. Malûmî Xwedê malûmî tê. Yani çi dike? Bi münasebetê şêx û Xwedê tînî cemedû dike ve kevdû yani. Ajvera jî şirk tê gotin. Belê. Qismê çaran me got çar qisma kafir jî ew in ku tiştê ji Xwedayê Teala dihatî înkar dike qebûl nake. Baweriya wî tune ne bi Xwedê ne bi Pêxemberê ne bi kitêba ye di rojên yani di esra me de ji wan însana ra layık tên gotin, Marksîst tên gotinê. Baweriya wan bi Xwedê tune, bi kitêba Xwedê tune, bi Qur'anê tune. Pêxember Hazreti Muhammed Pêxember nabînin, gotinî wî rast nabînin. Çêr û pêçarî wî xebera dikin jê re. Ewana jî ji wan re kafir tê gotin. Belê mümin, münafık, müşrik, kafir. Mümin ê bawer dikin. Münafık bi dev bawerin, qelben bawer ninin, dirûtî dikin. Müşrik ev kesê bi Xwedê bawerin, lê ji Xwedê re şerîka çê dikin. Kafir jî kesê ku bi Xwedayê Teala bawer ninin. Baweriya bi Xwedayê Teala tiştekî pir girîng e. Pir girîng e jî ji ber xatirê ku Xwedayê Teala pir ehemiyetekî mezin daye di Qur'anê Kerîm de 2800 carî dervast. Ji ber xatirî însanekî serê Qur'anê heta binê Qur'anê bixwîne, tim rastî wî were û bi Xwedayê Teala bawer bibe. İmana xwe bi Xwedayê Teala xurttir bike. Sifetê Xwedayê Teala çi ne? Sifetê Xwedayê Teala em pê dizanin. Li ser du qismanin, sifetê zatî hene, sifetê selbî hene. Sifetê zatî şeş hevin. Yek jî vücûd yani hebûn, bixwe heye. Di hebûna xwe de ihtiyaca wî bi kesî tune, kesê ew çê nekiriye. Di vir de jî ez dikarim bêjim navê herî xweş di nava temamê zimana milletedan êl Xwedê kiriye, Kurdin divên Xwedê an jî Xweda yani xwe bi xwe daye. İhtiyaca wî bi kesî çê nebiye. Di zimanê di nada wer tune. Delîla wî jê Allahu xalîqu kullî şeyin ve ala kullî şeyin vekîl. Xwedayê Teala xalîqê her tiştî û li ser her tiştî vekîl e. Sûre Zümer ayet 62. Du qedem yani destpêka hebûna wî tune. Yani ji berê de heye. Her tişt destpêka hebûnekî wî heye. Kainat were, insan were. Mesela mêjin tu 6 salî, 6 sal berê destpê dike hebûna te ama ji Xwedê re ew zemana tune. Ji xwe eger ji rûyê dünyayê derkevî ew zemanê em dizanin ew jî tune. Tu derkeve asîmana qeydê rojê cîkî ku li dora xwe biz vere û berê xwe bide rojê qeydê dünyayê
24 saate cardın ver nokta hatun nemet ver lüdey maallak lasımana bemiş buna te zaman tune devre her vakit roje her vakit şey ve anji bu gori ciyetli bu evici ji insana ra evhe despeka hebuna ve hele ji Xuday Teala ra tune beka herkes dimre li qat'iyan Xuday Teala namre de jibona qadami ayeteki Sure Hadid ayet siyada huvel evvelu vel ahir ve zahir vel batin ve kulli şeyin alim. Avul cihev, davi cihev, zahir cihev, batin cihev Xuday Teala bir her şeyi zanım. Bakaji yani merin jeratune. Merin tune bu seher heye. Heye zaman tune jera. Hatta falan vakti, hatta bevan vakti. Jiveraj bekate gotini ama be Xuday Teala herkes demire çil beci Xuday Teala devi ve yebqa vece Rabbike zul celali vel ikram Sure Rahman ayet 27'da sırf zat-ı Xuday Teala teni demini jivizetir herkes demire herkes için herkes fenadır. Vahdaniyet sıfat-ı çara yani Xuday Teala yeki teni tüttüşteki şübhi vidatune tüttüşteki vekvi tune tüttüşteki kaydi u khadan kuvvet tune ev yeki bir teneye de tüne bav tüne kesi nebi zaruk tüne yani alaka ki ve sıfatı insana ve ki hevdut işte kusa tüne Xuday Teala beseri koyar ya ji şu an Xuday Teala yek teni ne var kainat ya kuasa döndüre intizam eki başlar ne demek ya illa haşa durdu bana ve yeki gota bira şili var, yeki gotuna bira bağır, yeki gota az roji vakım, yeki gota az Fransız ki vakım, aravanda ve ihtilaf çevi var. O kainat bütçe yani fenayı halas baba bakar ya. Bu bir ayet şey mesela Sure-i Enbiya ayet 23'da da Xuday Teala diyecek lev kana fi maliyatun illallah la fesedeta. Eğer de arda asman da jihadi zaten Xuda ki dini jiheva beşibe ve arda asman şuna fesadı halas bana. Sıfatı pencam muhalefetun lil havadis Xuday Teala nevek mahlukin ku dura Xuday wan çekiri afran diye an xuluqan diye ev jwan tişteki dini. Yani mervekini kara beje kamera acaba Xuday veki çi bibini veki insana bibini veki melaket bibini veki cinne bibini تشتي وساتني خدي مخالفة حوادث سيان حوادث يعني دورة شيء بن دورة هاتون الدنيا تشتي كيوانجي بنزم شيء دون عبا وآيات سورة شورى آيات يانزدان داجي خداي تعالى فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يدرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع العليم deveci bir avay me jüejin hatta hayvana jin me çok insan çekiriyor arda asmacı çekiriyor hemen o bir avay hanejin ku me çok çekiriyor pardon ben nesle ve devamdaki o tut işteki benzeri Xuday Teala şu bir Xuday Teala tune Xuday Teala hem sadık her tiştiymiş dibine kıyam bi nefsi sıfatı eşeşa manavi ev kuvvete Xuday ju Xuday de hev Xuda de hebuna Xuda de çekirna da asmanda de emri fermanı Xuda ihtiyacı be tü keseki tüne Xuda Teala zengine ihtiyacı be kuvveta kesi be mali kesi be mülki kesi tüne ise ayette mert karbi Sure Fatır ayette 15'da da Xuda Teala diyor eyyühen nasu entumul fukara ilallahi vallahu vel ganiyyul hamid ey gel insana diyor fakirin çi ve fakiriyet işte götüne esas devlemen, esas kayı kuvvet, esas kayı mülk, kayı hazine Xuday Teala. O teneci hamzi vere. Beli sıfatı selbi evci haşt havın. Sıfatı zati da gere mer şirkaş Xudira çine ki levre avan sıfatına khasib Xuday Teala tenine. Ama sıfatı selbi da hentiş da kısmen insan evdikin. هن تش قسما إنسان دبن مشترك خدای تعالی حتی مرد کار بیجه مشترک ناجین هن تش
licem insana şey. Ve ki mesela hayat yani zindi bun Xwedayê Teala tim zindiyê mirin ji bonê tune ama insanı mehluk jî zindiyê mirin ji bona wan heye. İlim Xwedayê Teala ilmê wî bê emsal e. Yani dawiya ilmê wî tune. Heddu hesabek ilmê wî ra tune. Lê per insan cihana alim hene tişta dizanin ama xwedî Xwedayê Teala ilmê wan hududek jê re heye. Xwedayê Teala sar dike, sarkirina Xwedayê Teala û sarkirina insana wekî hevdûn ne dîtina Xwedê û dîtina insana jî wekî hevdûn sifetê sisiya sem'e, sifetê çarabeser, sifetê pênca îrade Xwedayê Teala xweyî îrada wî ji wî ye ama insan jî xweyî îrada wî girêda ba Xwedê we ye. Xwedayê Teala xweyî qudretekî, xweyî quwetekî mezin e insana da mexluqa da jî kesên xweyî quwet hene quvveta Xwedê bê hîsab e quvveta her kesê dinna bi gorî wî perçe qism ya jî bi gorî mezinaya wî bi gorî piçûkaya wî Xwedayê Teala quvvet daye wan quvveta wan bi hududek jê re heye. Kelam Xwedayê Teala qise dike ama bi zimanê xwe qise dike. Bi zimanê insana qise nake. Lê ku ji ummetekî re pêxember şandibe bi şeklekî ku ew pêxembera û ummeta wî fehm bike bi wî zimanê ji we re wehî dişîne. Cebraîl emrê Xwedayê Teala kelamê Xwedê bi wî zimanê ji wan re dixwîne. Mesela em bêjin Hazretî Muhammed Aleyhisselam di nava Ereba da hat dünyayê û wehî ji Ereba re da anî destpêkê da tabi. Çi bû Ereb bûn Xwedayê Teala ji Qur'an bi zimanê Erebî şand. Eger Xwedayê Teala em bêjin belkî zerdetçî zamanê Xweda pêxember bû ve ya jî İbrahîm pêxember he. İbrahîm jî wextê şandî eger ji Kurda ra bî eger ji Keldaniya ra bî wê çaxekî wê coğrafyaya da bî başnayê zanîn ihtimalen Kurd bûye ew jî bi zimanê Kurdî Xwedayê Teala şandî. Her wiha mesela ji Benî İsraîlî ra şandî ew jî bi zimanê wan şandî. Belê yekî tekwîn yani çêkirin xalqandin, afirandin, xulqandin ve jî xasî bi Xwedayê Teala ye lê bi xasî insana jî ortaxê me dikar bêje ama xulqandina Xwedayê Teala afirandina wî ji tunebûnê ye. Xwedê çi dixwaze? Dixwaze hîvek çêkî divê çê dikun feyekûn. Ama insan wextê mêşekî qasî mêşekî tiştekî çêkin ihtiyacî bi maddekî dinê maddekî ku pêş de Xwedê çêkiriye aha ihtiyacî bû madde heye loma jî ew insana ji tunebûnê nikar tişta biafirin. Tişta çê dike illakî madda wî berî hebî Xwedê xulkirî ji wî girtî. Tu Kur'an da nodû neh navê Xwedayê Teala derbas bin. Em dibêjin sed nav yek jî îsmê azem e. Doğru düz kesin zan İsmi Azam çiğli nodun ne navê Kur'an-ı Kerim'de hatî zikirkirine ew jî belkî em destekdin da bêjin ji ber sohbet pir dirêjtî belkî me nikarbin internetê barka videoyê. Belê me got çi ev navên di Kur'an'da derbas dibin navê Xwedayê Teala'yê meşhûrin ne manevi ev êdî navê Xwedayê Teala dinna tune. Ew sifetê me gotin jî sifetê ku em pê dizanin ewin belki gelek sifeti dinina jî hene em pê nizanin. Em pê nizanin Xwedayê Teala ji me re negotî wextî negotibe em jî pê nizanin mümkün e yani. Belê carek din em bêjin îman tu ji vekî gereneyê qelbê merva tu tereddüdekî merva tu nebe belê Xwedê heye yekî bi tenê ye emsalî wî tu ne dibîne destpêka jiyana wî tune dawiya jiyana wî jî tune Xwedan qudretekî mezin e sa dike evê Xwedayê hane pirtûka dişîne bi wasta pêxembera jî insana ra qanûn û nîzamê ku wî daniye tev rastin ez bi wî jî bi qanûn û nîzamê wî jî bi pêxemberên wî jî bi her awayî bi tam teslimiyetekî ez bawer dikim. Ve çaxî me dikar bêje baweriya min Xwedê ye. Eger di qanûnek Xwedê da eger di gotinekî pêxemberî wî da ku gotina pêxember bi hadîs sahîh be yanî şibha insan çêbe eger di sifetek Xwedê da şibha insan çê bike deka Xwedê çawa herkesî dibîne Xwedê çawa herkes çêkiriye yani şibê û sewer qelbê merva îmana merva tune. Ya jî bi Sûre-i Nîsa ayeta 65 Xwedayê Teala pir xweş teyîd dike divê çin
فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Na ya Muhammed na diye. Ez berabbete sondukum ev tiştê di navbera insana da dibi sedemê nîqaşê li ser nîqaş dikin bi hev nakin. Mahkemeni, bu yerin dünyayını, şerrin, pevçûnin, ticaretin ve kwan yani. Tiştê bi jiyanê insan ve alakadaran diwan tiştana da eger te nekin hakem ji xwe re yani serî li te nexin bi gorî Qur'ana meşandî, kitêba meşandî bi wî jî tu navbera wan da hukm bike û hukmê te qebûl nekin tam bi teslimiyetekî teslim nebin ewan îman nanî diyor Xwedayê Teala. Ya du insan ihtilaf çêdide aravan da tu çem alimekî tu dibêjî bi gorî Qur'anê Kerîm ka ji me re bêje em viya çawa bikin ew alima ji we re dê tu mafê te heye tu jî neheqî mafê te tune vî tiştîhanê bi gorî Qur'anê wiha hal dibe ew insana her du jî gerekî bi teslimiyetekî temamî teslimî û gotina Xwedayê Teala bibin. Belê tamam me qebûl kir lê her mala xwe lê dilê xwe da bêjin me qebûl kir jî ama hukmê ku Xwedê dane hukmekî ew xwasa adil nebûye heqê min bû heqê min gir da filan kesî bi viya jî dîsa îmana insan diçe. Tam teslimiyet. Ji xwe navê İslamiyetê jî ev e. Ez Müslümanım. Yani bi malê xwe, bi mülkê xwe, bi bedena xwe, bi ruhê xwe, bi fikra xwe, bi zikrê xwe ez tam teslîmî Xwedayê Teala bûme. Aha îman navê wî ye. Xwedayê Teala îmanekî bi temamî nesîbê me teva bike bi mînin xêr û xweşiyê da.